Ekrem Melkanî bavê Qehreman yek ji serkirdeyên Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî bû ku ji ber helwestên xwe rastî astengiyan ji aliyê rejîmê û hejariya jiyanê ve hat ku ta koça dawiyê jî ji wan helwestan nehat xwarê. Ekrem Melkanî dihat naskirin bi bavê Qehreman. Ji dayikbûyê sala 1952 an bû û bi xwe xelkê bajarê Dêrikê Rojavayê Kurdistanê bû û bavê pênc keçan bû. Bavê Qehreman di sala 1968 an de tevlî refên Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî bû. Bavê Qehreman kesekê çalak û Kurd perwer bû û dihat naskirin bi hezkirina wî ji netew û partiya wî re. Lewma di sala 1982 an de pileya komîteya navçeyî wergirt. Bi sedema çalakiyên wî di nava partî de gelek caran ji aliyê hêzên ewlekariya rejîmê li bajarê Dêrikê anku Emin ed-Dewle ve dihate xwestin û di her carekî de tûşî lîkolîn, eşkence û îhaneyê dihat. Bavê Qehreman di banka çandiniyê de karker bû, lê û ji ber çalakiyên wî yên siyasî, serokê navenda ewlekariya rejîmê li bajarê Dêrikê, Ebû Ubeyda ji karê wî dûr xist. Her wiha û ji bilî eşkenciyên ji aliyê hêzên ewlekariyê ve, sê caran kete di zîndanên rejîma Sûriyê de, carekî li zîndana Dêrikê û carekî li zîndana Qamişlo û careke din li zîndana Hesekê. Ji sala 1983 an ta sala 1986 an berpirsê rêxistina devera Koçerat bû. Her wiha ji sala 1986 an ta sala 1998 an berpirsê rêxistina devera Aliyan bû. Bavê Qehreman û bi sedema çalakiyên wî di gelek kongreyan de dibû nûnerê partiya xwe. Mîna Kongreyê Yazdan yê Partî Demokratîk Kurdistan li Hewlêrê ku ew wekû nûner ji partiya xwe re beşdarî wî kongreyê bû. Di sala 1998 an de rastî nexweşeya penceşêrê hat û piştî sê mehan ji nexweşiyê anku di roja 28 meha 12 sala 1998 an de koça dawî kir. Helebçe Se'dûn, Ark.